Cotarên Kantona Efrînê dest bi çinîna mewsim ango werza genim kirin. Cotarî ji berhema îsal razî ne çimkî baran baş bariye û desteya çandinê peyn û derman ji bo wan peyda kir. Her wiha bihaya genim îsal guncaw e û li gor lêçûnê ye. Cotariyan berhema xwe radestî kargiriya dexil û dan ya girêdayî Rêveberiya Xweser dikin ku genim ambar dike. Îsal baran xweş lê kirin, mûsim rind e. Yanî em xelkê Efrînê pir kêfxweş e ji mûsimê re. Elhamdulillah mûsim rind bû yanî şixul rind bû. Ê wela min got ji Efrînê re menteqê me rizgar kirin axa ya min got em menteqê Şehba em genim tînin Efrînê. Elhamdulillah yanî û şixulî rind e û gî wek yanî. Ez yek muzari'im ji muzari'ê nahiyê Şêş gundî Çeqelo min genim çondî erd mî core biriye. Em pir kêfxweş bûn. Sol solekî xweş bû. Li vê dawiyê hinekî dexlîd me bejî boran newo tirsîn. Li ber hudê Tirkiyê me çondiye. Me potûz lê xistin me dexlo xwe dîmê em otin me wereq çêkir dew nîmê dûrej me rozi kirin. Kargeriya dexl û dan ji bo ku wergirtina berhemê cotariyan rêk û pêk û hêsan bike, rêbazeke taybet daniye û li gor wê genim dikire û ambar dike. Hevseroka Kargiriyê Zozan Elî ev rêbaz ji Dengê Amerîka re wiha şîrove kir. Cem nîzamek di mistewdaa heye, navê xwe Nîzamê Kidso ye. Me Kidis gît bi reqem dînane û Kidis cem e misen genimî hişk heye, genimî nerm heye. Hevo her genimek dihere ser Kidisî xwe. Li wi derê wextê bûş dibe cem e li wi derê jî du xebîr hene. Xirfetê tehlîl li wi derê vê genimî tehlîl dikin. Derece didin vê genimî, misalen derece yekê ye, duyê, siyê, çorê ceme heta duyî çorê heye. Her misalen meseke neket bendî çorê ceme misalen her tonekî hezar wereq ji perê gendî kêm dibin. Li gor Desteya Aborî û ya Çandinê li Kantona Efrînê îsal 10,000 hektar zevî bi genim hatibûn çandin û tê pêşbînîkirin ku 15 ta 20,000 ton berhema genim ji cotariyan bête kirîn ku ji bo wê saylo ango ambarên genim li gundê Mîre, Şêx Bilo û Eyn Hecerê hatine amadekirin. Me got em ê dor ser 10 û 5,000 ton re em ê teslîm bibin îsal û me xwe hazir kirî ji wê kemiyê re yanê û pere jî hazir in. Me aliyetî her tiştekî cida kirin yanî komîte çêbûn yanî tehlîl, xurfê sirriyê, muhasebe, muhasebê qirûda ê zîraetê cida ye ew jî tehsîl diyûn yanê çinkî ew jî me negot me got dên ew jî semad û bidar bi dên dan cotariya ew jî me em çêrê bibin. Yani xwestekî yani cotariye hat ca yani û se'r jî se'rî me ser 44 dönî gur dûr me se'rî me tevr fiyetî tevr bilind e. Yek ji çandiniyên herî sereke ku Kantona Efrîn cotariyên wê pê re mijûl dibin, çandina genim e. Helbet mewsima genim mewsimekî stratejîk e, ji ber ku ew pêwîstiya rojane ya xelkê Efrînê bi cih tînê. Ev çandinî ji cotariya ta mîrê xebateke pir alî tê meşandin ta ku mewsim bi awayekî herî guncaw bi cih bibe. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Efrîn.